Mehmet Şerif Durmaz Doğru haber. Ramazan mehek wisayeku gelek fersente dehye. Ramazan meha Qur'aneye, Ramazan meha tilavetu xandineye. Jiberku devê mehede kitêba qedîm Qur'ana pîroz hatiye şandin, Ramazan meha herî bi fezîlete. Ramazan meha aştiye dîtina rêw îstîqameteye. Ramazan meha rojî, nimêj, muqabele, terawih, fetarî û sehûreye. Jirabê me re şikir be, em meheke din a Ramazanê ya xweş derbas dikin, lê roj zû derbas dibin, dem zû derbas dibe. Menî vê meha pîroz jî derbas kir. Bi rastî divê meha qederê bilend û bi fezîlet de gelek karê me hene ku em bikin. Divê mehê de şeytan têne zincîr kirin û deriyên cehennemê li pişt wan têne girtin û di heman demê de deriyên cennetê tên vekirin. Ramazan di vî warî de meha herî bi fezîlet û di vî warî de meha herî bi qîmete. Ev meheke ku ji her alî ve ji bo mislimanan gelek fersendan di hundirê xwe de dihebîne. Meha poşmanbûna ji guneh, şaşî û xelatiyan û minacaeta ji Xwedê re ye. Meha poşmanbûn û tobeyê ye, ji ber ku ev meh ji hêla qîmet û serdestiyê ve meha herî bilind e, Rebbê me di vê mehê de tobeyan gelek qebûl dike. Ji bo vê yekê jî divê em di her firsendê de destên xwe ji Rebbê xwe re vekin, divê em qedr û qîmeta vê mehê bizanibin û her saniyeya wê bi vê mulahazeyê binirxînin. Divê em ji bo mezlûmên Xezê, ji bo qehremanên Qessamê, ji bo şehîdên xwe yên ezîz di nav hêsirên çavan de destên xwe ji Rebbê xwe re vekin. Divê em ji Rebbê xwe re dua bikin ku zalim qehr bibin û mezlûm û kesên bêçare bibin xwediyên rastîn ên vê dinyayê. Divê em di vê mehê de xelkê mezlûmê Xezê, gelê wê ezîz û qehremanên wê yên berxwedêr ji bîr nekin, cebheya berxwedanê ji bîr nekin. Divê ew her tim di hêş û eqlê me de bin. Divê meha pîroz de heta ku ji destê me tê, em bi alîkarî û duayên xwe wezîfeyên xwe yên biratî li hember wan bicî û pêk bînin. Bi rastî divê ev meh ji bo me hemû meminan bibe destpêkek. Divê ev meha rehmet û bereketê dinyaya me ya ku di seran serê salê de qirêj bûye paqij bike. Em dizanin ku Ramazan e ê ew ê me vegerîne eslê xwe, tiştê ku em ê di vê mehê de bikin wê me bigihîne hizûr, ahramî û rizaya Rebbê me. Meha Ramazanê ji bo me mehek fersendê ye, meha xurtkirina dostanî û biratiya müminanê ku ji bo îslama ezîz bêwestandin dixebitine. Meha terbiyekirina nefsameyê ku em di rojekê de birçî dimînin ji nimetên dinyayê mehrûm dibin. Meha gotina dev ji derew, heram, xerabî û xeletiyên ku em li der û dora xwe dibînin û dibin şahid û ji wan re dibêjin êdî bese. Ew mehe ku bi dîqet li tiştên ku yazde mehan hatine kirin û telafîkirina kêmasiyan e. Belê, meha Ramazanê siltanê yazde mehan e û ji mehên din bi fezîlettir e. Meha Ramazanê meheke bê mîsal e ku em ê bi îbadet û bi nimêjên ku em ê bikin, bi înfaq û sedeqeyên ku em ê bidin, ayet û hedîsên ku em ê bixwînin, razîbûna Rebbê xwe bi dest bixin û ew mehek bê mîsal e ku têde şeva qedrê heye ku ji hezar mehan çêtir e. Bila meha pîroza Ramazanê siltanê yanzde mehan ji bo me mislimanên ku armanca wan serketina di îmtîhana dinyayê de û gihantina razîbûna Xwedê ye, bibe gava yekem a destpêka xêrê. Xwedayê me yê mezin fersendê bide me ku em ji xêr û bereketa vê mehê mehrûm nebin. Rebbê me ji bo hurmeta vê meha pîroz, sebra qehremanên Xezeyê yên ku mücadelê didin, digel hemû zext û zoriyan zêde bike. Xwedê seadet û bextewariya du dinyayan û serkeftinek mezin bide wan. Rehma Xwedê, silav, bereket û mexfîreta Xwedê li hemû mislimanan be.